اف کروانا باسان کوجبرین سوری ج لبنانê vedgerînin ew li ser dergehê tebqayê got herêmên rêveberiya xweser bi herêma rejîma Sûriyê ve girê didin. Penaberên Sûrî ji ber gurbûna şer li Lubnanê direvin û vedgerin cihên xwe yên reçen. Sûriyên got ji Lubnanê vedgerin bi zehmetî digihêjin bajarên xwe yên reçen. Rêbendên kontrolê li ser rê li deverên rejîma Sûrî bertîlan ji wan distînin. Heya em gihiştin Reqayê li ser rê rêbendên kontrolê yên rejîma Sûriyê peran ji penaberan distînin. Ji sibaha roja sêşemê ve ji deriyê Tabqa û Tahiyê 7703 kes derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûne. Koçberên got vedgerin di bin bombebaranê de derbas bûne û pişevan li ser dergehê bi Sûrî re mane. Bi hezaran li ser sînor asê mane. Min malbata xwe bi qaçaxî şand. Ez jî bi rêka dergeh hatim. Rejîm ji her kesekî $100 distent. Rêveberiya xweser got ew amadeye pêşwaziya penaberên Sûrî ji Lubnanê bike û şana krîzê ji bo şopandina kar û barê kesên got ji Lubnanê direvin damezran. Li Lubnanê bêtir ji 1 milyon penaberên Sûrî hene. Ji wan nêzîkî 35,000 penaberên Kurd li wî welatî hene. Rêvebira Komela Newroz li Lubnanê ji dengê Amerîka re dibêje hejmareke pir mezin ya penaberên Kurd li Lubnanê asê mane. هجمارێکی gelekî mezin him tên komelê him rêveberiya xweser îşlemê wan hewl dide alîkar bi pêk bîne lê bi rastî hejmar pir mezin û astangî jî gelekin gelek malbat wisa derketine bê pêdiviyê xwe yê jiyanî bê perê xwe bê tiştekî gelek ji wan kiriya rê bartin neye hewiyê wan bartin neye ewraqê wanî subûtî bartin neye. Li gorî agahiyan got ji ber sedemên ewlekarî piraniya koçberên Sûrî li Lubnanê ji tirsa girtinê ser destê rejîma Sûriyê nikarin vegerin. Nûnertiya rêveberiya xweser li Lubnanê li gel Komela Newroz hewl dide got koçberên Kurd li wî welatî vegerînin û bank li rejîma Sûriyê kir got di dosyeya koçberên Sûrî li Lubnanê de alîkar be. Zana Umer dengê Amerîka. Qamişlo.